Rebbil Alemîn Ezze we Cel ev kesê rêka ilmê bigirîtin dê bo rêka biheştê sehil ketin. Ka çawanê Pêxember eleyhî selatû weselam bêjtin, Men seleke terîqen yeltemîsû fîhî îlmen sehhelallahu bihî terîqen îlel cenne. Her kesekê rêkekê bigirîtin ew rêka wî girtî rêka ilmî ye, rêka zanînê ye, ew ê di jiyana xwe de ye bi xwe danay ew ilmî bixînîtin, ew zanînê bixînîtin, ew Quran û sunnetê bixînîtin, ew xwe şareza biketin ilmê îmanê zanînê û xelkî jî fêr biketin. Rebbil Alemîn Ezze we Cel çi got? Pêxember eleyhî selatû weselam çi got? Gotê Sehhelallahu bihî terîqen îlel cenne. Ku di rêka beheştê bo vî kesî sehel bîtin. Evro em sehkênê kesekê ji me ne nîne ku nevêtin rêka beheştê bo sehel bîtin. Em hemiyê xwe diwestînîn rêka beheştê bo me sehel bît û daxilî beheştê bibîn. Û Rebbil Alemîn Ezze we Cel rehmê me da bibetin. Vêca em çi bikeyn? Em xwe fêrî ilm û zanînê bikeyn. Eger me xwe fêrî ilm û zanînê kir, eger me cedweleyê bi xwe dana rojane em ilm û zanînê bixînê û em pişta xwe nedeynê, dê bîte sebebekî gelekî mezin Rebbil Alemîn Ezze we Cel rêka biheştê bo me xweş biketin û em daxilî biheştê bibîn.